PYD di kiryar û binpêkirinên xwe de di dermafê welatiyên Rojavayê Kurdistanê û di pêşkêşkirina buhaneyan de ji bo Tirkiyê da ku deverên Kurdî yên mayî jî radestî Tirkiyê bike berdewam e. Herî dawî jî koçberkiriyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên li Şehbayê û li taxa Şêx Meqsûd li Helebê derdixin xwepêşandanan û banga serbestberdana Serokê pkk Abdullah Ocalan dikin. Duh roja Yekşemê dehê Cotmehê koçberên Efrînê yên li kampên Şehbayê dimînin derketin meşekî û tê de di bin fişara PYD'ê de banga serbestberdana Ocalan kirin û wêneyên Abdullah Ocalan û sloganên serbestberdana wî bilind kirin. Her wiha li taxa Şêx Meqsûd ya Helebê jî ku piraniya neşteciyên wê Kurd in û xelkê Efrînê ne, di bin fişara PYD'ê de derketin xwepêşandanan û tê de banga serbestberdana Ocalan kirin. PYD li şûna koçberiyên Efrînê derxe xwepêşandanan ji bo banga vegerê li ser cih û warên xwe bikin, wan bi neçarî derdixe da ku banga serbestberdana Abdullah Ocalan Serokê pkk bikin. Rêveberiya PYD û rêxistinên bi ser ve rêgiriyê li pêşiya vegera derbeder û koçberên Efrînê yên di nava kampan de dikin û astengiyan ji wan re dirust dike, ew jî bi bihaneya ku wê rastî girtinê û kuştinê werin. Herwiha propaganda di nava kampên derbederên Efrînê de çêdike û dîa dike ku ew ê Efrînê ji Tirkiye û gropên çekdar rêzgar bike û her kesê ku vegere Efrînê wan bi xayînan bi nav dike. Lê gorî çavdêr û şirovekarên Kurd dibêjin ku PYD û pkk buhaneyan pêşkêşî Tirkiyeyê dike da ku êrîşî deverên Kurdî bike. Ew jî biriya lidarxistina xwepêşandanan li ser sînorê di navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê de û bilindkirina wêneyên Ocalan û sloganên li dijî Tirkiyê û hebûna kadroyên pkk di nava rêveberiya PYD'ê de bûye sedema êrîşa Tirkiyê li ser Efrîn, Girê Spî û Serê Kaniyê ku di encama wan êrîşan de Bi sedê hezaran ji welatiyên Kurd yên Efrîn, Girê Spî û Serê Kaniyê koçber bûn û mal û milkên xwe bi cih hiştin. Serbarî hejmareke mezin bûne qurbaniya van êrîşan. Her wiha bûne qurbaniya siyaseta PYD û pkk li Rojavayê Kurdistanê.